ji bo gotûbêjeka beter li ser civînên encûmenên xwecihiyên Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê li bajarê Qamişloyan got li Rojavayê Kurdistanê bi giştî. Emberê xwe dime Birêz Mehsen Tahir serokê encûmenên xwecihiyên Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriya. Birêz Mehsen dembaş ji bo çi ev civîn bi vî awayî tên encamdan bûye çend rojin û encûmenên xwecihiyên NKSê civînên xwe bêjin bêhtirkirine mijarên herî ku têde balkêşin çine çi tê gotûbêjkirin û amadeyî ji bo çi têkirin bêjin pêşa rojê de. بله شخوا سپاس ji bo we û hemû şevanê hêja. Gelek spas. Em wek encûmena Neştîmanî Kurd li Sûriyê û wek berpirsyarê encûmenên xwecihî ew civatê me heyvane ne. Em hemû encûmenê xwecihî li seranserê Kurdistana Sûrî ji dêrikê Heya Kobanê ew dewrî em wacibata dikin. Teban mebesta wacibata arman jî ew e em a nexşerê got heyvane em didin pêşiya xwe em wa nexşerêya salekî me kirine me kan û qebat wê nexşereyê de me derbas kiriye me kêm zêde em careka dî ji heyva dî re jî nexşerekî dî din pêşiya xwe got heyva werê em têde karê xwe saz bikin û aktîv bikin. Wek hûn zanî jî encûmenê xwecihî ew stûna Encûmena Niştimânî Kurdî ne li her derî hene li her bajarî hene tenê gund dewara hene ne tenê encûmenê me xwecihî 16 encûmenê xwecihî hene bi dehê encûmenê şaxîyê girêdayî wa encûmenê xwecihî ve hene. Ji ber vê yekê jî em dikarin bêjin wek torekî Encûmena Neştîmanî Kurdî dora wê encûmenê xwecihî û şaxê encûmenê xwecihî li her derî belavin agahiya li ser zemînê kar û xebatê li ser zemînê çi di aliyê çalakiya debin çi di aliyê pêwistiyê meydanî debin ew encûmenê me xwecihî û şaxê xwe aktîvin û karê xwe berdewam dikin. Baş e nerîn ango daxwaza encûmenên xwecihî bi giştî ji serkirdayetiya NKSê dema niha de derbarê dawîn pêşhate çi ne? Çi têbînî dikin daxwazên wan çi ne şirovê wan ji rewşê re? Belê divê qunaxa derbas bûyî de bêtir encûmenê me xwecihî mijûl bibûn mesela penaberiyê ve ev penaberiya goçêbû bi dema êrîşê dewleta Tirk li ser girêspî û serê kaniyê û gundewarê wê hişt bû sedema penaberiya bi dehê hezara ji xelkê me ji kes û karê me ê hatin Qamişlo ê çûn deverê dî li Histîça ew encûmenê me xwecihî bêtir bi va kara mijûl bibûn bêtir pêwistiyê tiştê ji wa dihat pêwistiyê vê xelkê bicîtanîn serdana wa penabera dikirin pêwistiyê wa qeyd dikirin bi rastî jî di vê mijarê de wek encûmena wek berpirsyarê encûmenê xwecihî ez spasiya bi navê encûmena hemû em spasiya dezgeha xêrxwaziya berzanî dikin got di her du rojê pêşî de yekemîn saziya xêrxwaziyê bû got ji Hewlêrê paytexta Kurdistana Başûr giha Histîça û ew pêwistî û kelofel gihandin xelkê me ev cihê şanaziyekî mezin bû li cem hemû pêkhatê got penaber bûne çi xiristiyan çi çerkes çi Ereb çi Kurd ew cihê şanaziyekî mezin bû got Hewlêr careka dî wek tê xuyakirin her wextî berbarê Kurdan li her çar parça zabê vî rengî jî careka dî bilez got berê desthilata Sûrî û desthilata deverê jî got Hewlêrê giha va devera û ev telofel gihandin penaberê me ev cihê şanazîkî mezin e û cihê rizekî mezin e ji miletê me û li cem hemû pêkhatê deverê ew nayişbîrkirin ew xizmet. Adî jî em wek encûmena xwecihî wek encûmenên xwecihî hevalê me li her derî mijûl bûn wek çanekî mêşê hingivîn karûbarê xwe dikirin yanî tiştê dihat ser milê wa pêwistiyê dihatin got tiştê karîn gor taqeta xwe li ber amade bûn ber wa wê karîsteta goçêbûyî wa wê pêlê penaberiyê got ji serê kaniyê û gundewarê wê û ji girê spî dest pêkirin heya bir
و هون دزانن جی زێدەی 15,000 ئەو سەرێ پێلا پەنابەریە گەها کوردستانە باشوور جی دەبەرە بەردەڕە ژی بجیکردن ئەو ژی وەک دەستلاتە هەرێمێ li başûr cihê spasiye cihê şanazîkê mezin e miletê me vagava gelekî pêwîst bîne cihê rêz û teqdîrê cem miletê Kurd bo Kurdistana başûr her wextî bi erkê xwe netewî rabuwa û îro jî wek nimûne çê li berderaş û çê navxweyiya باشە برز مەسەن قدرابن ev cihê şanazîkê mezin el cem miletê me û em vê nanê jî em di ser ragihandinê jî dibêjin ji bo vîzan û pişta Kurda tiyakî mezin e ew tiya jî başûrê Kurdistana başûr e û serokatiya Birêz Mesûd Barzanî û باشە برز مەسەن ئەتخوازم te ڕۆنایی بخێ سەروێ چەندێدا ئەنەکەسا دڕیا ئەنجومەنن خوێ خواجهی بە دخوازێ چ نامەیە بگهێنێ چ نابا خەلکێدا بەڵا بکێ هەنگۆ پرۆژەیەن ئەنەکەسێک و دخوازێ دڕیا ئەنجومەنن خۆجهی بە بجی بکێ لەسەر عەردێ ji bo xizmeta doza Kurdî çi ne وەک ئەم زانن ینی ئەنجومەنێ خۆجەهی ئەنجومەنە نیشتیمانی کورد ینی ئەو ینی ئارکێ خوا شتێک کارێ پێدرابێ ئەم نابێژن هەر شتێک کارێ بکێ هەر لازمی کارێ پێڕابێ نەمازەد عالیە لۆجستیدا عالیە ئیغاساتەدا ئەمکانیاتێ ئەنجومەنە نیشتیمانی کوردی ینی خویایینە لێ تشتێ تێ سەر ملێوێ ئارکێ خۆی نەتەوی مەیدانی ڕۆژێکی پاش نەخستیە ئەوێ پاش نەخێژی ئەم وەک ئەنجومەنە نیشتیمانی کورد لە سووری ئەم خۆدبینن نونەرێ گەلێ کورد لە کوردستانە سووری ئەم خۆد نەتەنێت بین ئەم خۆدبینن نونەرێ پێک هاتێ دەبەرێ چ خرستیان چ عەرەب ئێ دەبەرێ ژیان ئەم هەورە پێک بە ژیانێتکن ئەم نونەرێ وانەژی تجمە فەرق و جدایی چ عالیە پنابەریە دەبێت چ عالیە پێویستیە کەل و پەلێ پەنابەرا دەبێ مە فەرق و جدایی نەکرێت بێ مەسەلدا ئەم یەک مەسافەتێ هەموو پێک هاتە مەیزێنن و پێک هاتە سەکنن ئەتخوازم بێژم کاک دنار ئەنجومەنە نیشتیمانی کوردی هەموو ئاستەنگیە خۆدا و پڕەهیە خۆدا ئەو بووە نمونە وەک نونەرێ پرۆژە نەتەوی لە کوردستانە سووری چەند پرۆژە تێن و دچن چەند فەلسەفە تێن و دچن چەند کاروبار تێن و دچن لێ ئەنجومەنە نیشتیمانی کوردی تەبگەرە خۆیان سیاسیش پێنجی و حەفتا حەتا ئیرۆ ئەو ئەنجومەنە عەسیلە یاگۆ وەفەدارش ما پێگەلێ کورد لە کوردستانە سووری و پرۆژە نەتەوی ڕۆژێکی ڕۆژە تەنازل ئستراتیجیا کوردی پرۆژە نەتەوی نەکریە وێ هەر وەختێکی ببێ بمینێ نونەرێ پرۆژە نەتەوی حەتا گەلێ کورد لە کوردستانە سووری بکن ما پێ خۆی نەتەوی و دیموکراتی باشە برێز مەسەن دخوازم ئەمڕۆهێنی بخنە سەر داوین پێشبەچوونە سەر عەردەیە ناوچەین کوردی هون وەکە ئەندامێ پۆلیتبیۆریا پارتیا دموکراتە کوردستان سووریا هونچاوە vê van pêşveçûnan şirovat dikin nêrînawa ango û ji bo paşerojê geşbînin ku doza Kurdî wê bimêne weka doz û xwedan yan bihêz yan jî em bêjin ev pêşhate wê çendê dinê xuyarkirin ku doza Kurdî roj bi roj berev ji nav çûnê diçe ڕەوشە دەبەرێ تامی ڕەوشە سووری و تایبەت دەبەرە کوردی و ڕۆژهەلاتێ فەراتێ بڕاستی ئیرۆ هەنێک زەحمەتین تێن پێشیا دەبەرێ ji ber ku destwerdانê navdewletî gelekî deverê peyda bûne yanî berî niha rojhilatê feratê dibin pîbera تحالفا ناودەوڵەتی تاتیا ئەمریکانا بوو niha Rûsî jî derê bûne her wesar cêma Sûrî jî derbasê sînor gelek cihat navbera Kurdistana Sûrî û tata Tirkiye ew destwerdana navdewletî Tirk jî derbas bûne deverê ev hinek ev destwerdana zêde zêde hinek arozî û astengiya jî tînê pêşiya
چارەسەرکردنا مەسەلا سووری بچەکە بە برەنگێکی گشتی ئەم بینن چارەسەرکردن بێگومان دەبێت درێا برێکی سلمی بێ بە ئاشتیانە بێ گۆر بریارێ ناودەوڵەتی بن ئەڤە گۆ کاربێ تێرێ بکێ گۆش مەسەلا سووری پرسگرێکا سووری و دەبەرێتی لە ڕۆژهەلاتی فەراتێ و دەبەرێ گەرم وەک ئەدل بێ گۆ چارەسەر ببن ئەv حلولê terqîî yanî ev têrê nakin ew çare nakin me pirsgirêka Sûrî tenê biryarê navdewletî nemaze biryarê biryara nêv yek û biryara do pênc çar dirêya stîbera bin siha riayetekê yanî navdewletî de tenê ew karê pirsgirêka Sûrî û taybet va pirsgirêkê li deverê goştîtin hel bike îro debera Kurdî bi rastî zehmetîkî zor re derbas dibe yek şwa zehmetî gu em tê re derbas dibin hinek pîlan hene gu dîmografiya deverê bêguhartin yanî nemaze di serê kaniyê de û gundewarê wê gu xelkek îro neçare penaber dikin xelkekî û xelkê penaber bûne jî avakirina devera amin jî êdî nahêlin vegerin bir milk û malê xwe ev jî astengîke çêtkê ev jî tê wê wateyê gu em bêjin muxetetek heye pîlanek heye ji nehezê proja Kurdî nehezê Kurda û devera Kurdî bero guhertinekî dîmografî bikin yanî xelkê Kurd ji devera wî asan penaber bikin xelkê diye biyanî li wê dê bicî bikin ji ber vê jî ev pîlanê gelkî xeterin di vê hayê me jê hebe û em jî dirêya şandê xwe re dirêya şandê xwe navdewletî re ê got çin Rosta û Moskow û Amerîka û dewletê Ewropî em dengê xwe bilind dikin em bêjin ev kesê gojiyê xuwarê xwe penaber bûne ji sedema êrîşa û sedema herbê divê bi lez vegerin cihûwarê xwe kesekî biyanî nekeve di cihê wan de nemaze mesela Afrînê û Silê Kaniyê û gundewarê girêskî ev kesê ha berdewamiya wat penaberiyê de mena xwe pîlanê wa xelkê guhatine bi navê devera amin çêkin ew pîlan ne cihê xwe de ne û sedem ne ew sedem guhertina dîmografiye eger rast hatine devera û li avakin û deverê ew le bikin bila va penaberê gojiyê xwe derbas bûne penaber bûne bila vegerîn riayetekî navdewletî vegerin ser milk û malê wa û deverê amin kin û bêt guhertina dîmografî û kesê biyanî deverê de bicî nekin eger wê bikin hinkî ew sedemê digotin xelk belkî baweriya xelê eger wê nekin û rêl pêşiya penaberiyê bigirin û Kurda penaber bikin û kesê biyanî bînin cihê Kurda de bicî bikin معنى خو پîlanê dijminin ew ji hatine ji bo penaberiya ji bo Kurda penaber bikin û ji bo dîmografiya Kurdistana Sûrî biguherin û ew xizmeta kesî nakin û ew aloziyê jî çareser nakin ew pirsgirêka jî çareser nakin eger kak zinar eger mebesta wa kesa hebe bo penaberiyê û kuştinê û xirakirinê wê deverê amin avakin bila xweş zanibin bi vê şêwayî deverê amin ava nabin deverê amin bi ava dibin ti xelkê wê bicîkî ti xelkê wê qedro bikî çew taşta war tê kariyakî lojistîk û tê aborî pekê re bikî tê wa bimî bihêlî wê çaxê ti karî bêjî wela min dever amin hiştiye wê avê ne sedemê ewlekarîne ev sedemê guhertina dîmografîne û ev mesele siyasîne û pîlanin li ser pirsgirêka Kurdî û li ser qediya milletê Kurd Kurdistana Sûrî hedefa armanca wakita xuya ew got milletê Kurd ji mafê wî dûr bikin û penaberî zêde bikin û guhertina dîmografî çêkin lê cîvê bila her باشە gelek spas سیاستê çewt her wextî pêxwe dît derkeve heta gelê Kurd Kurdistana Sûrî bike mafê xwe bat gelek spas ji bo Brêz Mehsen Tahir serokê encûmenên xwecihiyên encûmena niştimeniya Kurdî li Sûriyê ku tilgel mir bî gelek spas